Û dor hate wêjeyê pirtûka. Niha em ê him pirtûkekê him jî kovarekê bi we bidin naskirin. Pirtûk derbarê gatayên Zerdeşt e yê. Zerdeşt kî wekî pêxember û fîlozofekî kurda tê naskirin, ji wî ji pirtûka wî pîroz pir kêm tiştê orjînal resen maye. Niha wana weke bi navê gatayên Zerdeşt, Bi zaravayên kurmancî û zazakî ji nû ve hatine çapkirin. Pêşî me li vê pirtûkê binerin bê kê çêkirî û naveroka wê li ser çi ye û dû re em ê qala kovarekê bikin. Kovara Sûret Graf. Belê Sûret Graf weke ji navê wê jî xuya ye li ser fotografa ye. Di kurdî de di weşangeriya kurdî de kovareke nû weke kovareke nû dest bi jiyana xwe yê weşanê dike Û weke me got ji navê wê jî xuya ye, mijara wê li ser wênekêşiyê, li ser fotografkêşiyê ye. Weşanxaneya Sîtavê pirtûka Sirûdên herî kevnar ên Kurdî, Gatayên Zerdeşt bi kurmancî, kirmanckî û avestayî çap kir. Pirtûka Gatayên Zerdeşt ji beşa Gatayan a Avestayê pêk tê. Di pirtûkê de gata bi zimanê avestayî hatine nivîsîn. Piştre her gata bi tîpên latînî û bi kurmancî û kirmanckî hatine nivîsîn. Paşê dîsa bi kurmancî û kirmanckî peyv bi peyv hatiye nivîsîn, piştre jî dîsa bi kurmancî û kirmanckî wateya wê ya giştî hatiye nivîsîn. Yanî her gatayek hem bi kurmancî hem bi kirmanckî hem peyv bi peyv hem jî bi giştî bi zimanê îro bi awayekî herikbar hatiye nivîsîn. Ev cara yekem e di kurdî ya kurmancî û kirmanckî de beşa Avestayê ya gatayan bi vî awayî hatiye çapkirin. Ev rêbaz ji bo hînbûna gatayan rêbazeke herî baş û bi kêr e. Di nava vê mehê de kovareke bi kurdî ya bi navê Sûretgraf ku weke kaxiz ango matbû hat çapkirin li van kovarên kurdî zêde bû. Kovara Sûretgraf kovareke fotografan e û li gorî hejmara xwe ya ewilî pir bi rêk û pêk e. Dosyeyên cihê, werger, hevpeyvîn, fotoçîrok, teknîka fotografê û her wiha fotografên xwedî nêrînên cihê ên hejmara ewilî ji bo siberojê hêviyeke xweş çêdikin bi mirov re. Berg û dîzaynên kovarê jî têra xwe serketî ne. Cara ewilî ye ku kovarek wiha bi reng û qalîteyeke baş derdikeve, di warê fotografê de karekî cidî hildigire ser milê xwe û tevî nivîsên kurdî xwe digihîne ber destên fotografhezan. Kovar bi kurmancî, kirmanckî, soranî û îngilîzî weşana xwe dike. Kovara Sûretgrafê hewl dide salê du hejmaran biweşîne û hejmara ewilî weke hejmara zivistan û biharê bi nav dike. Edîtorê kovarê Mem Artêmet da zanîn ku ew ji niha ve haziriya hejmara duyemîn dikin û dil dikin ku havîn û payîzê bi dosya û mijarên taybet û her wiha fotografên kêm hatine dîtin derkevin pêşberî xwînerên xwe. Kovara ku weke kaxiz çap dibe, dixwaze xelkê bi çîrok û manewiyeta fotografan bihesîne û dibêje, Bê sûret nemînin.